Hunermendekî dîkeman لەگەڵا بێ. Em ji xwe gihîştine ser sînorê Bakur em ê derbasî wî alî bibin. لە زاخۆ دەچینە باکووری کوردستان ئەویش هونەرمەندێکی نازدارە خاتوو نازدار جزیری زۆر بەخێر بێی نەورۆزت پیرۆز بێ. ئیجا هەوراز ji te re bibêjim min nazdar kengî dîtibû sala 95 96 li Med TV îca nazdar hevqas bû. Yani ew her wekû êsa ciwan bû? Na ciwan bû bêguman. Bes biçûk bû zarok bû bavê wê jê re li sazê dixist li tembûrê dixist wê jî stran digotin tê bîra te nazdar ne? Belê wextek gelek gelek xweş bû. Ez gelek pê kêfxweş im ku careka dî ez û tu pevre ne. Îca tu mezin bû ez wekî xwe mame. Li ser karê xwe mane. Erê wele hêvîdar im em gelek salê dî jî her berdewam bin. Serî de silav û rêzên min hene ji bo hemî bînerên Rûdaw TV. Ez Newroza hemiyan pîroz dikim. Li hemî Kurdî her çar parçê Kurdistanê. Hêvîdar im ev Newroz bibe cihê xweşiyê, aramiyê ji bo hemî Kurdan. Wez'ekî baş ser welatê me de werê û bi rastî xem û kulên me piçekî kêmtir bibin ji salê dî. لە جەنابی لە ئەڵمانیا نیشتەجێ ها؟ بەلێ ez li Almanya dijîm. چۆنە هاتوویتەتەوە هەولێر و نەچوویتەوە جزیرێ؟ Ah rast bêjî wela ji mêj ve neçûme Cizîrê. Karê min piranî li Kurdistanê dibe. Seredana min bo vê carê jî rastî ewilî albûma min e ez albûma xwe nîşa we bikim. Dê tu were. Nû ye. Nû ye belê ev e bije şeş roj wisa hatiye belavkirin. Albûma min bo belavkirin rastî ez vê carê hatim bo hindek bernameyê televîzyonê û ji bo hindek gerana ahengên Newrozê. Te bi taybet wisa kir ku di Newrozê de albûm derkeve? Belê. Te li hev anî yanî? Belê. Bi rastî hûn dizanin şert û mercên Kurdistanê ne gelek baş bû. Min dixwest wextek baş hilbijêrim bo belavkirina albûma xwe. Ez bêjim wextê herî baş yê ew Newroz bû. Ku bi rastî ez dibînim coşeka mezin di nav xelkê me heye, germiyeka mezin heye. Ku bi heyvên ez hatîm rastî min ew germî nedidît. Piçekî bêzewqî hebû, piçekî xemgînî hebû. Şer bû bêguman. Erê, bes bo vê Newrozê rastî ez gelek dilxweş im. Ez çûme nav bazarê jî bo dirûtina cilî kurdî wan yanî keç û jinê me hemî yan xwe delal dikir û cil û berg didirûtin. Belê ew her min lêre kiriye. Ew botanî ne behdînî ne nas. Wela ez bêjim hema navbera herdukan tiştekî wisa ye. Ji xwe tu li ser sînorî ne divê tu Ez ser sînor im. Divê tu balansê çêkî. Erê wela. Ez yê hemiyan jî li ber dikim û cilê kurdî tiştekî gelek pîroz û ez şanaziyê pê dim rastî wek keçe kurd ku li ber xwe bikim. Ez dibêjim ciwaniya jinê an kiçê jî bi cilên kurdî diyar dibe û ferqa me jî ew e ji hemî welatek ji hemî miletekî dî. Bo Newroz lêre hîç aheng dibê? Belê. Evro li Parkî Şaneder ahenga mezin, festîvala mezin ya Newrozê em ê li dar xin û em bangewaziyê dikin li hemû Hewlêriyan û yê dewrûberê ku tevlî vê ahengê bibin ku em bi coşeke mezin pêşwaziya Newroza xwe bikin. Çend stran wê te hebin di hundirê wê ahengê de baş mecal heye bo her kesekî? Rastî hunermend gelek in. Li gor wê jî ez bijim her yek ji me wê çend deqeyek hebê wext bo me. Ez dixwazim bi rastî bi taybet jî di Newrozê de stranên xwe yên nû Yên albûma xwe pêşkêş bikim. Ji ber wê yekê straneke netewî wê playback bê gotin sereta. Piştre jî stranên folklor em ê bi coşeke mezin bi şahiya kurdî Newroza xwe li dar xin. Gelek konsul jî wê di wê ahengê de beşdar bin. Hemî sala wisa dibe ji xwe hemû amade dibin û agir vê dixin. Konsulê Almanya jî wê li wê derê amade be. Belkî tu bikaribî peyamekê bi zimanê Almanî bigihînî wî jî li ser hunermend balyoz in, balyozê welatê xwe ne yanî. Weye rastî. Dikarin peyama bigihînin. Ez gelek spasdariya şarevaniya Hewlêrê jî dikim bi rastî kak Tahir û mamoste Ferheng Xefûr û her wisa kak Newzad. Ku rastî her sal vê ahengê li dar dixin bi coşek mezin û bi Mêwandariya gelek hunermendên hêja û em ê pêşwaziyeke gelek germ li xelkên biyanî jî bikin. Em pê xweş in ku bi rastî seredana welatê me dikin, dixwazin di rojek wisa de, di Newrozek wisa girîng û xweş de kurdewarî de li welatê me bin û kultura me parve bikin bi me re. Em ê bi şêwazek ciwan şahiyên xwe, stranên xwe bi wan re parve kin. Belkî em peyamek jî bi almanî jî bi wan pêşkêş bikin. Çend goranî tê ye bibûre? Goranî min du bi ser bi xwe hene tê de, yê dî jî ez ê kime potporî. Ji ber ku ez dizanim rojê Newrozan kesî hin teqet nîne ku guhdariya mewalan û van stran Erê wela. Ji ber hindê wê her stranên rîtmîk bin, yên şahiyê bin ku bi rastî. Soraniyan tiya ye? Ekîd. Soranî tê de heye, badîn tê heye, kurmancî tê de heye. Hewramî divê ez piçeka dî ser bişixulim û ez dixwazim pêşerojê rastî Legel kê legel xwedxwêrekî baş bikim. Li kê xwe fêrî hewramiyê key legel kê? Kak Hewraz dikare mamostatiyê. Ez xwe tenê fêrî weşenî bûme, weşenî xasenî. Weşenî xasenî yanî çi? Yanî çonî başî yanî çawayî başî. Bijî xebata te. A gelek spas dikim. Îşala pêşerojê de ez ê tiştekî baş ê hewramê jî çêkim wî wextê ez ê alîkariyê ji te bixwazim. Peywendî legel hunermende hewramiyekana heye? Heye. Adil Hewramî, mamosta Adil Hewramî. Ewan hawkarî te kin bo wî ke Ekîd got bû ew wext ez ê alîkariyê ji wan bixwazim bo straneke gelek baş û potporiyeke baş ku bi rastî mirov ji wê beşê jî kêm nemînî ji ber ku ez gelek Zazakî te qet gotiye Nazdar? Ah Zazakî jî min gotiye. Ez gelek hej wî zaravayê jî dikim. Piçekî zehmet e rastî. Her çend ne wekî Soranî piçeka dî bo min hasantir tê ji Hewramî û ji Zazakî. Bes em hewl didin û ez dibêjim wek stranbêjek kurd divêt mirov hemû zarava bi kar bîne. Xweşiya wê jî ew e ku rastî her kesek mirov bigire nav malbata xwe li ser şaşê bikar bi temaşe mirov biket û bêjît ew ji hemû curan dibêje ew ne bes girêdayî yek layî ye. Li Ewropa jî wê aheng hebin bêguman. Ê te jî hene? Belê. Sibehî ez ê biçim Parîs, 22 heyvê li şarewaniya Parîs min aheng heye. 24 Yani îro tu ji Kurdistanê derdikevî piştî ha sibe piştî ahengê. Sibehî zû piştî ahengê ez dê derkevim ji Kurdistanê. 22 ez li Parîs im, 24 li welatê Swîsra li bajarê Zurîx Ez ê tevlî ahengekî bibim û siyê heyvê jî li welatê Swîd li bajarê Jönköping em ê ahengeka Newrozê ya xweş li darê xin. Nazdar hûn ji zû ve ji Cizîrê derketine ji ber meselen demê min tu dîtî wê demê temenê te çend sal bûn? Neh deh sal hebû? Hêj kêmtir. Kêmtir jî bû. Em 93 çûn Almanya. 93. Kesekî we maye li Cizîra Botan? Belê li Cizîrê mabê min mane, metê min mane û mirovê me gelek in. Em Bara pitir em kêm in li Almanya em kêm in. Mamekî min heye li Almanya, xaltîkeka min heye. Ê dinê hemî li Cizîrê. Belê yê dî hemî li Cizîrê ne. Em diçin û çûn û hatin heye. Ev e fetreke rastî çûn û hatina min kêm bû ji ber. Li key we neroştî to bo Cizîr? Wela we çend salek çêbû. Zor mawekî zor çêbû. Bo. Wela ew her tu dizanî ji ber minal jî çêbû li ber hindê jê piçekî Ew ê min ê prîvat min piçek wext ê xistî de. Legel hunermendanî Bakur kamyan zor bênit baş e? Wela ez hiş hemiyan dikim. Hemiyan jî godar dikim û yê nû jî yê kevin jî hemiyan jî. Yanî her stranik heye ku bi dilê min bît ku ez hejê bikim û guhdar bikim. Hezit li dengî kamyan e zor? Wela zor we hezim li dengî konekan e. Belê. Erê wela. Mihemed Arifê Cizîrî, Hesenê Cizîrî, Meryem Xan, Eyşe Şan. Bi rastî ew ê serekî ne ku wextê ez li radyoyê an li mal wextê dengê wa dibihîzim hema yekser ew stres namînît û zewqê min xweş dibît û tesîr li min kirine ew jî ji zaroktiya min tê. Goranîyekanî to zîyatir hemas û helqûn û hel a yanî Zindî ne. Zindî ne. Belê. Helperkê û yanî hînî kên tê de ye. Ez bo Hewlêr çî tê ye? Hestekey xelkê Hewlêrî jawa legel ta coş û xiroşiya nebe. Li dumahîka bernama xwe, programa xwe min kokteyleke gelek ciwan ya bi soranî danaye ku bi rastî yanî axir ritmê serih û yê şahiyê bît. Yê govendê ye. Yê govendê, belê. Nazdar te got dengê min ketiye dev ji min berdin ez tiştekî nabêjim lê. Erê wela dengê min ketiye mixabin. Piçekî hema tiştekî ser Newrozê be yan. Dengit kewtû çon emro çî? Sibey li Feransayê dû sibey nazanim li kuê. Rast e bes yanî li heflê her em mirov pitir hewl didet û digel mosîqe û ewe gelek ewk naket bes wextê mirov bê mosîqe û wê ewe dibêjît diyar diket wextê deng mandî bît an ketivît. Kurt hema. Bila çi bêjim mewalekî bêjim. Mewal belkî piçekî giran be zehmet. Ne wela bo Newroz. Mewal man bo çi ye? Ê bo Newroz her stranê me yê Newrozê ne hûn jî digel min bêjin ez Em ê jî bêjin. Newroz e Newroz em dibêjin. Kîja gelek Newroz e Newroz e îro we Newroz e Newroz e Newroz e îro ye Newroz e Gulek bide min yar cejna te pîroz e Cejna te pîroz e Gulek bide min yar cejna te pîroz e Cejna te pîroz e. Gelek spas dikim. Kêmasiyê kevî jî li min bibûrin. Li Diyarbekirê li Amedê jî ahengên berfereh têne lidarxistin bo Newrozê. Sibe wê aheng li wê derê be. Te hez nedikir tu rojekê li wê derê jî derkevî ser dikê, ser sahneyê? Gelek, gelek. Bi rastî ez dizanim ew hemasek gelek gelek germ e. Tu bi derkevî pêş milyonan kes û ew coşa Newrozê li Bakurê Kurdistanê, li Amedê jî rastî hesteka gelek gelek taybet e. Ji bo pêşerojê ez gelek gelek dixwazim. Ez Newroza wan jî pîroz dikim. Hêvîdar im vê salê bê xem û bê êş û bê problem rastî ew Newroz derbas bibît bi ser Kurdan de. Bi rastî xelkê wê rê gelek kedkar e û gelek xemdar e jî bi rastî û her sal mebesta wa hêviya ew e jî Newrozeka xweş derbas bikin bê ku çi problem çêbin li nav xelkê beramberî wan û dewletê. Te qet li Bakur konser çêkirine? Belê. Li Cizîrê min gelek konser çêkirine, li Silopî konsert hebûn û gelek şarên dî jî konsertên min hebûn. Belê. Gelekî spas bo te Nazdar em gelekî kêfxweş bûn ku te îro bû mêvana me. Bêguman bernameya te jî em hêvî dikin gelekî bi xweşî derbas be. Gelek gelek spasê we dikim. Cejna we pîroz bît. Albûma min jî diyariye bo hewe. Te got YouTubeê de jî heye ne wisa? YouTube kanala min nû e Nazdar Official. Min nû vekiriye û bi rastî min xwest albûma min bigihê destê hemû kurdekî li hemû erdên cîhanê û rastî feedbacka nû ke ez distînim û pêşwaziya germ ku li albûma min hatî kirin ez gelek gelek pê kêfxweş im û ez dizanim min karekî baş kiriye ji ber ku bi rastî ji her derekî ji her welatekî bo min story tên û direct message tên ku bi rastî gelek hatî ecibandin. Ez bi hindê gelek gelek serbilind û kêfxweş im ku xebata min, keda min, wextê min beyhûde neçûwe. Zor spas. Carekî tir bi xêr hatî. Ew êdî bi hêvîdar û YouTube'eka şima. Ha yekî dî jî didime te înşallah. Na min lê YouTube'eka guhê lê girin. Bila. Cejna te pîroz be. A te jî. Bes ew me şeqê gul nêrgiz me bêhnaye. Wala divê we bo min îna be. Divê ku me baniya. Ew hêvîdar înşallah duayê hêvîdar yektire bîno. Em bi xwe nêrgizin. Em bi xwe nêrgizin erê qediya. Zor bi xêr bê. Zor zor spas dikim. Dest xweş gelek gelek spas. Pîroz be. Zor zor spas. Selamet bî serçav.